Merheba êvar baş hevalên hêja em carek din dîsa bi hev re ne. Di vê bernameyê de em ê behsa Rojava, Bakur Rojavayê Sûriyê bikin. Du mijarên me sereke hene. Weke ku hûn dizanin 11 meha 6, 11 Hezîranê li Rojavayê Kurdistanê hilbijartinên herêmî pêk tên. Berê dihat meha Gulanê de pêk bihata lê belê hat taloqkirin ji bo 11 meha Hezîranê û heta niha jî amadekarî hema bêje tamam bûne. Ev hilbijartin çima girîng in? Ji ber ku Tirkiye jî hêdî hêdî êdî reaksiyon nîşan dide, dibe ev tiştekî xeter e ji bo me. Ji ber vê yekê girîngiya hilbijartinên herêmî li Rojava em ê behs bikin û dîsa mijarek me ya din jî tê gotin ku Beşar Esad di çarê meha Gulanê de di civîna kongreya partiya xwe Baasê de hin daxuyanî dane di derbarê Bakur Rojavayê Sûriyê derbarê Rojava de û em ê behsa vê mijarê jî bikin. Bi rastî jî daxuyaniyek wiha heye tune ye eger hebe ev tê çi maneyê ji ber ku di heman dema ku ev nûçe hat weşandin de li Başûr biborin li Rojava civînê eşîr û êla hebûn meclîsa êla eşîra ê Kurd, Ereb yani hemû pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê tevlî van civîna dibin. Em ê behsa vê mijarê bikin bi kê re bi Newaf Xelîl hevalê me rojnamevan Newaf Xelîl re. Êvar baş sana Newaf Xelîl. Ji bo te û hemû temaşevan êvar baş. Pêşî eva nav dixwazê em behsa hilbijartina bikin. Li Rojava hilbijartin ê pêk werin di 11 meha şeşe de meha Hezîranê de yanî hema bêje di heftê dinê êdî hemû amadekarî temam bûne. ENKS tevlî nabe dibêje ev tiştekî qanûnî nîne yanî li gorî kîjan qanûnê şîrove dikin ew jî mijarek din lê diyar e ku ji bo ku Tirkiye aciz nekin tevlî nabin. Dixwazî pêşî em hinkî behsa van hilbijartina bikin bi çi formatê pêk tên û çima girîng in ev hilbijartinên ku ew ê 11 Hezîranê pêk werin. Car dê var baş bo te û hemû temaşevan e. Tenê dixwazim hinek yanî agahdarî li ser rewşa Sûrî bêjim. Sûrî ji heştê Adara 1963 de Partiya Be'es desthilatdar û Partiya Be'es jî zêdî 56 salî wek partiya girêvebiriya civat û dewletê dike û hilbijartin dema çê dibûn divê tim ew serwer bana û heta niha yanî tev piştî salê 2012 de Xwedê giravî ev xal hat guhertin lê dîsa wilo ma. Yanî em behsa welatekî dikin zêdî 50-60 salî hilbijartinê rastî heta bêhna demokratiyetê jê bê wî welatî çênebûne. Girîngiya wê na Beriya demekê hilbijartinek pêk hat Beşar Esad dîsa qazanç kir ew ê ê serokatiyê. Belê ê serokatiyê jî û ê ana bi hemû dengê endamê Partiya Baas jî dîsa bû sekretêr. Mebestan pê wextê ez dibêjim ji heştê Adara 1963 di Partiya Baas desthilatdar e. Ew çanda demokratiyet li Sûrî tune ew mesele bi dawî kiribûn û ew jî yek sedema bû di Adara 2011 de êdî tedî teqînek çêbû ji Tûnisê dest pê kir û giya Misrê û giya heta Sûrî jî. Rejîm wî çaxî digot ê me tedî rewşa me saxlam û baş û tiştek wilo çênabe. Piştî wêna ji bo bes ez bilez behsa rewşê bikim. Piştî wêna di 19 Têrmeha 2012 de aliyê Kurd hesab dike 19 Têrmehê wekî şoreşa 19 Têrmehê dema rejîm ji Kobanê hat derxistin êdî neçar ma wê deverê Kurda tu carî derfet destê wan çênebû heta şaredariyê xwe birêve bidin êdî bê ezmûn û bê tecrübe dest pê kirin xwe birêve birin ji 2019 de ji 19 Têrmeha 2012 de heta 2014 de 21 meha yekê 2014 de rêveberiya xweser çêbû. Piştî wêna yani heta 2018 cara yekemîn îca piştî Minbic û Tabqa û Reqa û Dêra Zorê û berê wê Şeddadê û Merge de ev deverê Bakur Rojhilatê Sûriyê û deverê Şîniya Ereb bêhtir lê hene êdî rêveberiya giştî çêbû. Di va ji 2012 13 de 13 de dest bi şer bû dema Tirkî bereya Nusra Cebhat Nusra derbasî ew û sî grûbê zêdetir derbas serê kanê kirin. Tim di rewşekî awarte heye, tim şer heye. Dalîkê de rêvebirî tê damezrandin, dalîkê de jî şerê dijwar hene. Ji bereya Nusra hîn xerabtir û kambaxtir îca tedî Daeş ket rojevê de di êrîşa Eylûla 2014 kir. Û ev şer dewam kir heta Adara 2012 dema li Baxozê êdî ala Qesedê hat bilindkirin û DAIŞ ji aliyê coğrafî de têk çû. Giringiya va hilbijartina yanî rast e heta dereceyekê rewş hatiye guhertin, pêkhateyê Kurd û Ereb û Siryan û Ermen û hemû kesê li wê dike Turkman û Çeçan li wê dike birêve dibin lê tedî rewşek jî heye pêwistiya xelkê hîn bi projeyek karibe ew dever li pêş keve. Bi taybet yanî gerekî bi lezî Rewşên herêmî yanî behsa jiyan rojane yani şaredarî. Jiyana rojane û ew projeya ku tê behskirin ji aliyê xizmetguzarî wek dibêjin aliyê xizmeta xelkê de ji aliyê hawirdorparêziyê de jîngehê de di gelek aliya de ew şaredarî çawa me dît li Bakurê Kurdistanê piştî 99 wextê dest bi şaredariya bû û geşepêdanek çêbû û rewş hat guhertin, çav li rê yê ew tiştê gidalî teorî de, nezerî de tê gotin û tiştê pêk hatiye êdî gavik dî jî bê avêtin vê derbarê de. Tu zanê ji xwe êrîşê dewleta dagirker ya Tirk ya ê dawî rastî gelek gelek zerer û ziyan giyandin Bakur Rojavayê Kurdistanê bi bi yanî bi rengekî sereke û Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Giringiya va hilbijartina Di welatekî de gi ticarî hilbijartin tê çênebûne, welatekî ev nêzîka 13 sala şerê navxweyî heye, welatekî gi destêwerdana gelek aliya heye wek Rûsya, wek Îran, dagirkeriya Tirkiye heye û tim jî ew dever armanca êrîşên hewayî yê bejayî jî ê dewleta Tirk in. Êdî destpêkekî xelk fêrî çanda yek jê Yani derbasî hilbijartina bin, lîsteyê xwe pêşkêş bikin, her navê xwe qeyd bikin, tescîl bikin û piştî wê jî kesê ku dibînin yani hêjayê hilbijartinê de ev jî mesela girîng e. Di vê meseleyê de nabe mirov dengê xwe bide bê wela min fedî kir ya kesekî ji min got yan jî wela ma kesekî ji pê ve tune bû. Gerek her kesê her ser hilbijartinê zanibe ev hilbijartin di aliyê xizmetê de wê pêşeroja wî pêşeroja wê deverê destnîşan bike. Belê. Niha ji aliyê Sûrî ve ti ew heye, ti refleksek çêbû ji bo van hilbijartinan? Ne, yanî aliyê ez dibêjim tedî Aliyê rejîmê. Belê, yani rejîm û dewlet ji xwe bûn yek. Yani di aliyê fermî de dinyayê de rejîm li neteweyek bû jî li Ewropa jî li vê welatî li Almanya jî wekî tedî dewleta Sûrî tê kirin. Qebûl nake heta vê kêlîkê. Wê deverê qebûl nake. Taybet ji bo ji bo 11 Hezîranê tiştek taybet heta niha gotine yan na? Tiştekî negotine yan jî min nebihîstiye. Lê heta niha ji ber rêvebiriyê qebûl nake. Wekî tiştekî normal jî wê tiştê rêvebirî bike wê qebûl nake. Yanî heta niha ew tawanbariyê Tirkî dibêje, ew tawanbariyê Sergey Lavrov gotin bêjî cudaxwaz im, ew jî wilo dibêje. Carna hinkî asta wê na nizm dibe. Em ê niha behsa awa rejîmê bikin helbet bi minasebeta ew mijara duyem daxuyaniyê Esad lê ji bo hilbijartinê ENKS tu zanî tevlî nabe. Û Tirkiye jî yanî heta niha resmî daxuyaniyê nedane lê bi navbeynkariya rojnameyên xwe îro bi taybet ew didin yanî dibin ev tiştek xeter e û ev ji bo me talûke ye ev plana Amerîka ye divê em viya bidin sekinandin falan bêva. Ji bo vê te çi bêjî ji bo meselê ENKS û helwesta Tirkiyê. Me behsa rêveberiya xweser ga 21 meha yekê 2014 dihat damezrandin heta wê rojê rojnamevanên serbixwe hene û lê mixabin yanî hinek ji wana tevgî vîdeo û dokument jî cem hene ENKS heta saet yek kêm rûbekê şevê pê re bû bibe beşekî ji wê rêveberiye. Piştî wê dîsa xwe paş vekişand. ENKS niha beşekî fermî jî îtîlafê ye. Îtîlafa dagirkirina Efrîn û Serê Kaniyê û Girê Spî pîroz dike. Yani ne bi şêweyekî dizî, bi şêweyekî gelekî vekirî û zelal. ENKS di salê dawî de yani belkî hinek carna hewl didan karibin wa ji wê girêdana 100% bi Tirkiye û koalîsyonê bi îtîlafê xilas kin. Di demê dawî de bi şêweyekî gelekî vekirî rewakirina dagirkirina Efrînê dike. Raportê navnetewî ê rêxistinê navnetewî wek Human Rights Watch, wek Amnesty International nav dikin hebûna Tirkiyê li Efrînê dibe dagirker e û di demê dawî de raportekî Human Rights Watch 97 rûpel peyvayekê hevokayekê dibe Tirkî dagirker e. Behsa kiryarê wan, behsa tiştê wan dikin. Lê rayedarên ENKS dirin Efrînê û dibêjin dibê rewş gelekî xweş û gelekî baş e. Gelek ji wiha dibêjin dibê rewş ji devera rejîmê jî baştir e, ji devera PYD jî baştir e. Ne wilo tenê yanî ne çîroka wê beşdar bin beşdar in. Wextê yek ji wiha derdikeve li ser dezgehê ragihandinê Başûrê Kurdistanê dibê armanca me em rêvebiriya xwe ser biruxînin yanî tedî ji xwe diyar dibe bê çawa dibe û zêdî wilo jî dengek hineka ji wa bela kir ew jî di nav nakokiyê wan rêxistinî de yek ji wa dibêje navî Brahim Biroyê dibêje dibê bangewaziyê li Partî Demokrat Kurdistanî dike dibê bibin alîkar me re û bera saziya saziyê wan bibin alîkar me re bîrokê me jî li bê li Efrîn bê vekirin dibê nizan bi dehê bîro me li deverê Apoçî hene bi zimanê ew pê daxive yanî hewldana bîrok wa li Efrînê bê vekirin. Û ligel ku ligel ku ew jî bi dagirkeriya Efrînê re yani şirîkê wê dagirkeriyê ne nikarin wê derê bûroyekê bikin. Ez nevê cem xwe dibêjim. Yani berpirsê wa raydar wa ez naxwazim navê wa bêjim. Şêwê gelek vekirî dibê ew raportê ki tên gotin li ser Efrînê de ne rast in. Demê dawî de dîsa çûn Efrînê. Yani çûn Efrînê hewldana rewakirinê dikin. Ji war dibêjin dibê me Efrîn rizgarkiriye dagirkiriye dibê nabê rizgarkiriye nabê rizgarkiriye û nabê dagirkirî çawa ev çêdibe hewldana bêhempa karibin li Efrînê cîkî ji xwe bigirin û tim jî wê yekê piştrast dikin cîranê me me bes pê Tirkî kesî îşê xwe cîranê we anî cîranê te me dikuje me ne me îşê xwe cîranê te aniye me be yanî bi şêweyek gelek vekirî ENKS beşekî ji îtîlafê ye îtîlaf bi gelekî vekirî dagirkeriya Efrînê pîroz kir û çû li wê dekê Qestelcindo gundekî Kurdê Êzdî jî wê dekê me rayedarê wa dîtin û piştî wê endamê ENKS jî hêdî hêdî dirin wê dikê ez bawer dikim hewldana gi bîro vekin bi wateyekî dê tê wateya bi şêweyekî fermî wê deverê dagirkirina wê na ji aliyê xwe de rewa bikin. Wextê tu rêvebiriyê rewa nabîne û tu dibêje em ji wa naxwazin em tedî ruxsetê ji bo em bîro xwe vekin û tu rece dike li devera dagirkirî tu ruxsetê û tu bîro xwe veke bi şêweyekî gelekî xwezayî tebîî wê beşdarî hilbijartina nebin. Erê. Ji xwe dema ku em helwesta ENKS fehm bikin, helwesta Tirkiyê jî tê fehmkirin ji bo wî hewce nake êdî zêde were şîrove kirin. Niha ev hilbijartin pirsa dawî derbarê vê meselê de. Çend partî tevlî dibin yanî partî cuda cuda tevlî dibin serbixwe çawa çêdibe ewa wî çawa ye beşdarbûna yanî kesek çawa dikare bibe namzed? Yek partiyê ge heta niha bi şêweyekî fermî ruxsat îcaze nestandine ji bo yî karê xwe rojava bikin mafê we tune beşdar bin. Ê sereke wek bi koalisyona gela heye gelek partî ne wê beşdar bibin. Ê dijî yani heta va roja jî wê tedî bi şêweyekî piştî navê we pêşkêş bikin yani wê hemû lîste bên destnîşankirin. Zane hevala me ji ber ku ji ber ku kesek dikare serbixwe jî tevlî bibe qasî Erê. Ê tiştekî li ser tune be û ez bawer dikim yanî ya tedî Ereb, Kurd, Siryan bi şêweyekî gelek berfireh beşdar bin. Yek cara yekemîn e ya di tiştê herî girîng û ê xuyayê dewleta Tirk jê ditirse dibêjin tedî ev haya gavekî ber bi cudaxwaziyê ye. Ev hilbijartin çi qasî di aliyê xizmetê de û di aliyê binesaziya Rojava de û Bakurê Rojhilatê Sûriyê dikare bi pêş xîne û ew xelkê li wê dekê gelek cureyê fidekariyê kirine ge tiştekî yanî wî barî ser wa sivik bike û bibe alîkar ge rastî ê li wir mane bimînin jî û ê derve jî heta radeyekê bingeh çê bike vegerin Bakur Rojhilatê Sûriyê em ê çavdêriyê jî bikin em ê dîtinê xwe jî bêjin û kêmanî hebe bêguman em ê rexne jî bikin ev jî mijarekî din e di baweriya. Belê bêguman. Bêguman di rojê pêş temê bişopînin. Baş e gelek spas heval Newaf ji bo vê mijarê. Niha mijara din me hêja behs kir ji xwe civîna êl û yanî meclîsa êl û eşîra pêk hat Kurd û Ereb û Asûr yanî hemû kes tevlî dibin hemû pêkhateyên herêmê dîsa li ser navê Rêveberiya Xweser tevlîbûn çêbûn dîsa Fermandarê Giştî yê Qasedê Mazlûm Abdî tevlî bû û encamnameyek jî hat eşkerekirin ji 10 xala. Tam di roja ev civîn pêk hat de ya eynî roj bû ya jî rojek piştre yani do. Di rojnameyek erebî de Independent nûçeyek hat belavkirin. Û di vê nûçeyê de tê gotin ku Beşar Esad serokê rejîmê, serokê dewleta Sûrî niha û sekreterê Partiya Baas e di çarê meha Gulanê de yani teqrîben beriya zêdetirî sê hefta di civîna partiya xwe de axiviye û gotî derbarê Bakur Rojavayê Sûriyê de di nava çend meha de em ê hin gavan bavêjin û ev gava ew ê ne gavên operasyonên eskerî bin. Yani em ê vê meselê çareser bikin. Tê gotin ku çavkaniyekî vî tiştî ji vê rojnameyê re gotiye. Yani ev ne daxuyaniyek fermî li ser navê rejîmê hatî dayîn. Tu baştir dizanî te re behs bikî û di heman nûçeyê de Îlham Ehmed li ser navê Rêveberiya Xweser ew jî axiviye gotî yani heta niha di navbera me de ewekî mizakereyên siyasî tinin bi Şamê re lê divê hebin û rojê pêş de îhtimala tiştê baş çêbin. Mesajê me ji hev re tên û diçin lê mizakere tinin. Niha hem ev nûçe hem naveroka vê nûçê hem rewşa heyî dikarî ji bo kesekî ku nizan vê bi çend deqa de bidî îzahkirin ji kerema xwe. Rewşa aborî bi taybet li devera rejîmê gelek gelek xerab e. Di rewşekî zêdî 95 sedî xizanî heye û rewşa siyasî jî piştî tevgê dewletê Ereba vexwendina Beşar Esed kir ji bo here kombenda civata Erebî li Riyadê û cara dawî jî li Menamê paytexta Behrên lê ew danûstandin tiştekî li aliyê ekonomî baş nekir yanî tiştekî balkêş bû gilêre Sûrî gelekî nirxê wê daket li beramberî dolar ji alîkî di hêviya rejîmê heyî givegere bakur rojhilatê Sûriyê ji ber deverên stratejîk in ji aliyê petrolê de ji aliyê genim û ceh û aliyê zîraetê de û ji alîkî de wek me got helwestê wana heta niha neyînî ne lê di nava danûstandê de hat bîra min ku berî çend salekî carek di Beşar Esed bi şêweyekî eşkere gotibû wek em ê nikarin vê rêveberiyê nebînin yani. Te dî ca gotinekî Biborin tam nikar em nikarin ku vê rêveberiyê nebînin yani ji nedîtî van nên wisa gotibû. Erê berî çend sala car têlo got lê piştî wê dîsa vegeriyan êrîşa û ew propaganda ku berî 56 salî bû behsa bêjin êrîşê qesed û cudaxwazin û têkiliyê bi emperyalîzmê re yani gotinê kesekî nema waj lê vedar dike. Ana ji bo vê nûçeyê ez rojnamevan nas dikim Ebdulhelîm Silêman. Rojname jî Independent ya beşê Erebiyê. Ez bahwer dikim ki kesekî jêr gotiye. Ne kesekî wilo cem xwe tişta bû. Lê tiştê ji aliyê rejîmê jê re gotiye ne nûçeyekî ew e yani çîrokek nîne yani. Na ez li gorî ez rojnamevan nas dikim û li gorî rojnameyê jî rojnameyê jî ne malperekî bêjî wela kes nas nake rojnameya yani zanin rojnameya Independent ya Brîtanî wek min got beşê wênê Erebî, Tirkî, Farsî jî hene. Lê pirsa Brîtaniya ya girêdayî Siûdiyê bibore. Ne Brîtaniyê lê ew wênî Erebî lîsansa wê Erebî û Tirkî û Farsî Suudiye dewleta Suudî tedî kirî. Tiştê sereke ki tê difikirim ez dîsa dijim ez bawer dikim rojnamevan Abdulhelîm Silêman kesekî jêr gotiye lê gelo evaya nameye ji bo rêveberiya xweser e ya jî nameye ji bo dewleta Tirk e. Ji xwe rêveberiya xweser dibê em dixwazin danûstandê bikin. Ji xwe dibêjin dibê projeya me dindirê welatê Sûrî de yê ew civîna êl û eşîr û hozê Ereba jî Kurda û Suryan êge hazir bûn bişa ev gotin got û ti partiyê de yanî ti partî Rojava behsa serxwebûnê û cudaxwaziyê nakin. Ez ne behsa maf û ne maf dikim lê wekî bernamecê wa wekî programê û kes behs nake. Nameyeke ji bo rêveberiya xweser rêveberiya xweser dibêje em wê yekê dixwazin wekî rêzdar Îlham Ehmed gotiye. Lê ev ji bo Tirkiyeyê dixwaze bazara bike. Ji xwe Tirkiye û Erdogan û yani AKP dixwazin danûstandê bi rejîmê bikin. Lê şertê wa çi ye? Wer wê deverê tevî dagir bikin destê xwe xîn û em ê bazarê bikin. Balkêş dibeşin dibê Beşar Esed gorî nûçeyê yan jî ê ji nûçegihan gotiye yek em danûstandê bikin wê bi salaj dirêj nekê meha a di êrîşê leşkerî bikin tedî tiştek rotine. Ji xwe nikare êrîşê leşkerî bike ji ber hîn koalîsyonek navnetewî heye û rewşa rejîmê jî ne dikaribe wê êrîşê bike. Heta niha DAIŞ gelek leşkerê wê jî êrîş dike. Ew gotina em êrîşa leşkerî nakin yanî bêhtir gumanê min çêdike gina me ji Tirkiyê re yê. Tedî ji ber Tirkiyê dixwaze êrîşa leşkerî li ser devera Rêveberiya Xweser bê kirin. Di encamê de rast be yanî tiştekî erênî ye. Taliya talî ana ne hêzê erebî ne welatê erebî ne ewropî ne hêzê navnetewî kes nema dawa rûxandina rejîma Beşar Esed dike û di serî de jî dewleta Tirkiyê ji bo kesî tiştekî dî nebêje. Yani Tirkiye nema dawa Piştî vê nûçeyê tu ji nava Sûriyê ya jî ji alema erebî ew kek çêbû yani şîroveyek tiştek derbarê vê meselê de. Na bêhtir çapemeniya erebî yani ser ew civata êl û eşîr û hêzê ereba û fermandarê giştiye Qesedê General Mezlûm Ebdê û rayedarên rêveberiyê li ser wê bêhtir axivîn û tedî piştrastkirina hemû gotiye em yekparebûna xaka Sûrî dixwazin yanî yek ji nûçeya bû. Lê ev nûçe Mazlûm Ebdî jî di wê civînê de wisa got got eger çareseriyek çêbe lazim e ku saziyên leşkerî û îdarî yên Bakur Rojavayê Sûriyê destûra bingehîna nû de werin naskirin yani hetanî ku naskirinek çênebe ti çareseriyek pêk nayê. Ji ber heta niha destûra Sûrî bes ez vê jî bêjim ser destûra Sûrî. Çilo xala 66 destûra Tirkî dibêje her kesê Tirkî dijî Tirk e heta niha destûra Sûrî jî dibêje her kesê Sûrî dijî Ereb e. Yani ew rejîm operasyon rejîm her du jî vê dibêje. Erê. Niha di vir de em bêjin ku yani li gorî vê nûçeyê bi rastî jî yani Beşar Esad tiştekî wisa difikire yani wek te got eger tiştekî wisa çêbû baş e. Yani em bêjin Beşar Esad ji yani derveyê siyasetê bi rastî jî wisa difikire. Yek Beşar Esad bi xwe dikare ku yani rejîma Baasê wisa îkna bike ku ev mesela li Bakur Rojavayê Sûriyê bi rêya diyalog û siyasî were çareserkirin. Hem nava Sûriyê hem jî li ser Sûriyê em zanin du hêzên diyarker hene yani Rûsya û Îran. Di nav vê ewê de di nava vê kompozisyonê de yani maneyekî vê gotina Beşar Esad giraniyeke wê dimîne yan na? Beşar Esed wek min got carna pir êrîşê tund dike û carna jî hinkî nirx daxive lê Beşar ji aliyê rejîmê di gotina dibê ji karibê bike. Yani dediye vaya Yani ewa wî li ser rejîmê heye hakimiyeta wî. 100%. Yani di wê derbarê de destpêkê opozisyonê gelek çîrok û ew gotin taliya tedî gotin got ew berpirsyar e ew gotina yekemîna wî ew jî pêre birayê wî jî Maher Esed û ew kesê li derdora wî hebûna xwe yani wek yek ji tiştê karibe we parêze êdî Beşar Esed. Beşar Esed kare yani Partiya Beis û dewleta ku destî wî dimayê kare vê gotinê li ser wa bimeşîne. Lê pirsa sereke wek ez dizanim wek agahî ca ne informasyon di cîna di danûstandin wextê tê kirin Îran dibe kelema çêdike cîna di Rûsya kelema çêdike. Yani her du jî divê heta derecakê karibe xwe ji bin bandora we xelas ke heta karibe biryarekê ser bi xwe bide. Ji ber Îran di hundirê Sûriyeyê wek agahiyê li cem me jêderin gelek ewle heta rayedarên dewletê beşek ji wana ji danûstandina rejîma Îranê bi rayedarên rejîma Be'es ne razî ne. Ji ber gelekî jor vi tên ser wa û gelek zextên ser wa dikin. Û Rûsya jî me dît yanî heta efserekî Rûsî dema serokê rejîma Beşar Esed li baregeha Himêmîm dimeşiya bi dû Putin de serokê Rûsya destî girt ew sekinand yanî evaya jî reaksiyonê çêdike. Lê heta niha ew mentalîteya gerek rejîm xwe jê rizgar bike yek ji tiştê sereke karibe rejîmê rejîm xwe neh bike bibe dewlet. Wê danûstandina bi rêveberiya xwe ser be. Lê rejîm heta niha wek min got her kesî ereb bîne û hîn behsa Partiya Be'es û nêzîkatiyê wê dike heta nikaribe xwe neh neke bêguman wê nikaribe ne ji bin bandora Rûsya xilas bike ne ji Îranê û ne wê kesek jî Sûrî wê qebûl bikin. Bixwaz vegere berî adara 2015 mana xwe mêjiyê te 2015 sekinî û dinya gelekî bi pêş çûyî wî çekî de wê gelek av di wî çemî re herikî zane. Bel. Baş e wer xuya ye mesela hê dirêj e yani Beşar Esad tişkî wisa bixwaze jî ne karê meha û roje ye. Ev mijara wê hê pir serê were axaftin. Gelek spas Nawaf Xelîl. Ji bo beşdariya te û şîroveyê te. Gelek spas ji bo xwendinê. Êvar baş.